Wekû planekê ji pêkanîna komkujiya malbata Şêx Henan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê di 29 Hezîrana sala 2012 an de çekdarên YPG'ê êrîşî gundê Avrazê yê navçeya Mabata kir da ku serkirdeyê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî ku niha ew partî bûye Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS Doktor Haşim Şêx Nasan berpirsê navenda Efrînê ya partî binçav bikin ku ew êrîş wekû planeke destpêkî bû ji pêkanîna komkujiya derheqê malbatê de nexasim mala Şêx Henan ku piştî wê bi pênc rojan komkujî di çarê heftan sala 2012 an de hate pêkanîn. Doktor Haşim ji aliyê ewlekariya rejîma Sûriyê ve dihate xwestin û ji ber wê yekê dermanxaneya xwe li navenda Efrînê bi cih hişt û berê xwe da gundê xwe gundê Avrazê û li mala xalê xwe mala Şêx Gulîn xwe ji ber çavan vedizand ku di meha duwazdehan de sala 2012 an zanîbû ku ew ji aliyê ewlekariya siyasî ya navenda bajarê Efrînê ku serpireştiya Raid Ekrem Silêman dihate birêvebirin tê xwestin. Di dema rejîma Esed Efrîn radestî PYD'ê kiribû, çekdarên YPG'ê bi karê dîvçûn û şopandina karê siyasetmedar û çalakvanan kirin û doseya Haşim yek ji wan doseyan bû. Yekem gef li pêş mala wî li taxa Vêlat rêya navenda çandiniyê anku Merkezi Seqafî bû ku di dîroka duyê meha duduyan sala 2012 an de bû anku beriya rojekê ji xwepêşandana mezin ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Efrînê. Û bi eşkere û zelalî çekdarên YPG'ê ji Doktor Haşim re gotin, eger karê partî û siyasî û tevgera xwe ya şoreşî bernede, ew dê yan wî bikujin yan kurê wî yê takane birevînin. Û ji wê rojê de Doktor Haşim Şêx Nasen xwe ji çavên PYD'ê vedizand û karê xwe li Efrînê rawestand. Piştî ku PYD'ê pê zanîn ku Doktor Haşim li gundê xwe ye, bi sedan ji çekdarên xwe amade kirin da ku êrîşî gundê Avrazê bikin û di 29 meha şeşan an ku di Hezîranê de êrîş bi serpireştiya Heval Kemal berpirsê leşkerî yê Efrînê, herwiha Heval Ednan berpirsê navçeya Mabata, Heval Çekdar berpirsê mudahemetan an ku êrîş û girtina ser malan û serkirdeyeke YPJ'ê û bi sedan ji çekdarên xwe hate pêkanîn. Ji ber ku malbata Haşim Şêx Nasan nexwestin Haşim radestî YPG'ê bikin, Sîpan Hemo berpirsê giştî yê YPG'ê li Rojavayê Kurdistanê peywendî bi serkirdeyê El Partî Xelîl Ezet re kir û jê xwest berê xwe bide gundê Avrazê da ku tu pevçûn rûnedin. Her wiha têkiliya Heval Hesen Kurzêlê berpirsê siyasî yê Efrînê ji berpirsên ku li gund amade bûbûn berdewam bû. Ew jî bi heman sedemê da ku pevçûn rûnedin. Ku di wê demê de Sîpan Hemo û Heval Hesen ne li Efrînê bûn. Piştî danûstandinan ku derdora sê demijmêran dirêjî kir, Haşim hate radestkirin û sê rojan di zîndanên xwe de hêştin ku di duduyê meha heftan sala 2012 an serbest hate berdan û piştî wê bi du rojan di çarê meha heftan an ku di roja pêkanîna komkujiya malbata Şêx Henan de careke din ji 26 kesan ji malbata Şêx Ehmed û Şêx Hesen û Şêx Nasan hatin binçavkirin û li zîndana gundê Hopkayê Raco ew malbatê rastî eşkenceyê hatin. Di encamê de Nûridîn kurê Şêx Henan di bin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest da û şehîd bû. Di dehê meha heftan sala 2012 an li gor rêkeftina Desteya Bilind ji zîndanê hate berdan û ji Efrînê hate surgun kirin ku di yazdehê meha heftan sala 2012 an rêkeftin bi fermî li Herêma Kurdistanê bi serpereştiya Serok Mesûd Barzanî hate îmzekirin û li gor wê rêkeftinê hêdî hêdî girtiyên komkujiya malbata Şêx Henan serbest hatin berdan ku di wê demê de di zîndana reş li gundê Şêx Bila yê Raco bûn û yekem car ew zîndan bi girtiyên wê malbatê hate vekirin. Gundê Avrazê yek ji gundên ku PYD ji xwe re kiribû armanc, wekû gundê Sînka, Kosa û Çêqilme û Birc Ebdelo û hin gundên din û Doktor Haşim Şêx Nasan yek ji sedan welatiyên Efrînê yên rastî eşkenceyê hatin û ji Efrînê hatin surgunkirin, li gor welatiyên wî gundî dibêjin ku êrîşa li ser gundê Avrazê rêxweşkirinek bû ji bo pêkanîna komkujiya malbata Şêx Henan ku ta niha ew roj rojeke reş di dîroka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD de maye û ti lêkolîn û vekolîn nehatine vekirin û tawanbar nehatine sizadan.